Jixwe me bang dîse kiriye ji bo ene kesê ku bê vê konferansê hazir be. Ew komîte karê xwe dike. Frensiya jî Emerîkana jî tekez kir ku ji bo xalê hevbeş ji bo yekrêziya mala Kurd ku em karibin bi hev re herin diyalogekê bi Şamê re. Ji xwe hûn zanin 13 meha çûnî li Parîsê konferansek hebû. Me belgak da Frensiya, ene kesî jî da. Ew xalê ê hevbeş ê muşterek ku em karibin nêzîkî hev bikin, li ser wêna kar bikin. Ji bo wilo jî ev konferans bi girîngbûna êna di demek nazik û hestiyar ku em tê derbas dibin ku em karibin wek Kurd wek destekî herin Şamê. Dibe ku nakokiyê me çi bin, tiştê ne hevbeş bi di nav me de. Ew kengî çareser dibe di konferansê ê ku em ana amadekariya wê nadikin, heziriya wê nadikin. Ev konferans girîngbûna êna ku kes ji derve nemîne. Çi milê ENKS'ê bi çi milê partiyê siyasî ê din ne nav PNK'ê ne nav ENKS'ê de gelek saziyê me hene ê xwedî bandor in nav civatê de kesên rewşenbîr, nivîskar, serbixwe.